Êvar baş mêvanan ezîz, hûn bi xêr hatin ser ekranê Çarpel Medya. Em dîsa bi şevekî înê li ba we nîvan evenî. Vê heftê heta niha me qala tarîxa Reşya kiribû, me qala xe kiribû ji koçberî heta cêbûnî em hatinê. Me behsa îdara xe kiribû, me behsa sîstemên Osmanî kiribû, siyaseta Osmanî me kiribû. Ama vê heftê em dixwazin li hefta Newrozê em qala Zimanî xwe, qala kulturî xwe, qala folklorî xwe bikin. Erkek Harûn. Çawa bi xêr û bi xêr hatine li ba me gotineke yê tibê şîn û şayî li ba kurmanca bi hev re. Tu ji me re şîn bû, şîna Helepçê bû, me kincê reş xwe kiribûn. Îro roka nû ye, heftê Newrozê ye, loma me got em Vena bi kirasekî sur, bi tîşortekî sur derkevim. Îro program me tenkê cêbê em pir deng nekinî. Şûnê wê ez heta ji dest bihat we bibime nav kurmancê, gundê kurmancê Anadolê kela gundiyê me, însanê me, xelkê me, kalpîrê me dibêne çi çing deng dikine em kînî Aniha vîdeoyekî me heye. Kurulşîn co beşdare kot. Yeni co be heftê mal bî. Heftê mal Hacı Osman Çelik dibû. Hacı Osman Çelik merîk mikelef bû. Her hesab dizanî. Gel, gelip geçen her şeyi biliyordu. Yani şorê xwe înan tewû yani. Înan tewû. Tewa heftê malotiyê evkê ji Qeregedugê hatiye. Gundî Bilduq peya bîye. Hatine müdet ke lê dere manek. Çend sala mane em wê dere rê nizanî. Ê lê mane gundê Bilduq jî Li erdê încovê wî, li erdê mezerî lêlê petrolî malê Osmanî malê Qerto. Ev mezerî mezerê gundî Bilduqa ev mezera. Neyse ê narekê rewno çûne Adenê. Çûne Adenê zexa mede digotin vê re digot ez li Mîsîsê hatime dinê. Mîsîsê malê kê derê qêf malê Adenê ye herhalde. Digot ez li Mîsîsê hatime dinê. Li wê derê gavê mane. Êştirê xê gurri bûne ji germa. Êştir avînê ber te dine çêrê sê ma sê ma çar ma hevda jê dikin ber te din diçêrin paşê hevda lê dikin pê terne qezencê. Êştirê xê gurri bûne ji germa. Ondan sonra pez kepenek bîye. Pez tevil sêzê kepenek bûye. Ki telsêz çêro ne kepenek bûye. Xulasa zerarê kirine. Ê tekir derketine otine. Ê otine kerin gunde bilduq, gunde bilduq şunê wan ruştî. Ê te em şunê wan rûnî. Ê te min co berû tenin av tune. Hecî Efendî Tewên Hecî Efendî yani bere ji her kes ki bere kî axe. Axe qelaw bin, axe buricî bin, axe qiricî bin. E heq bikin ama e bixin jî bexin jî. Hecî Efendî ne yî axayî. Hecî ismi üzerinde efendî. Hecî Efendî wî. Hecî tu xwendî xwendowî. Her cî zonî. İskanê gundoyê biyê kesî hoşê ne Hecî Efendî hoşê heyê. Erê. Hecî Efendî te Konya re temas dike. Wê zemanî Musewî yani başê ew kone, başê muftiyo ne. Te ba Musewî to, te ba muftiyo. Ji emra ey te ne. Heta kem gêştinî li gundî me dol yasak û daweta dikine dolê lê nex. Erê. Ev edetana gişt Hecî Efendî derxistin yani. Xoce wî mêrke. Xulasa î ew ke tewin em comî ke çeknî. Camiyê çê dikine. Camiyê jî konê gî mal gî kon zat. Tu mal tune neyîn. Erê. Bêkarê kê ewiye na bêkara nahate wêne ya. Bêkarê tê ortê çadira da dereke boşê açiqê ewiye gotî em li vira çêkinî. Ji gotiya bi ez konî xeyayînim xwest ke şirê konî min de çêkin. Wî jî biriyê xwenê Fatê ez Elî Nahane biriyê wê dere konê xey biriyê wê Erê yekî malê şilik gotiye magî te bê kurmanca kizmiş bû kizmiş bû e bê magî ki mana magî tim çiyê xere magî hecê fen te bê takeke çek yani takeş camiyê sintir tîne telebe met kir başka şeyden mi gelmeler bilmiyoruz yani. Yani Alevilikten mi gelmeler? Şeyden mi onu bilmiyoruz yani. Tabi Rajevke deten, Semerkant'a deten. Yani. Yani hani tez gündi halka vakatines bilmem kedere vakatines kedere ne vanga. Bana şaş heft birana halkona bilkara işte yalnız camba getitinen. Camba geti ber ber reşiyo gona. Erê, ew di ber wê hatine. Ê cem pere pere xê teva tevinê te ê olqê şê dikine. Perê teva tevinê te em dere gundo kevinê. Olqê jî vê dere li Qonyê ustekî tedinê terin pê kuno çê dikin. Serî male barek bor bîne, borxê bin borxê mîna dara û mîne. Şewtîne pê kuna çetkine, kuna pê avetîne malê me lêlê holqê û guje guje holqê bavkê me tu xewê mîne. Erê, avkê Mehmet Katiboğlu 95 salî ye, mala wî ava, em destê wî paş dikinî. Încovek dibe Încova ye, niha girêdayî ewkê ye, Cihanbeylî ye. Her çiqas ev dibe gund jî, niha zivistanê nifûsê xwe 7000 in, havînê dibe 20 21 hezar. Niha resmekî me heye, em wî resmî jî mezikinî. Hûn dibîne li axzê çepê Gulî Cewher Axa ye, ew mezinê torinê Serhatê ye. Rohat Alakom jî mala wî ava li ser torinê Serhatê dûr û dirêj malûmet daye ku kî ye, çing di orduya Rûsa de wezîfe girtiye û mezinê torina eşîrê Serhatê kîjan eşîrên torin li kîjan eşîrine qala wan kiriye. Resmî li ortê qayî disa Hec Heyder axa ew jî axê torinê Bilika ye ê me Paşa Daxê. Xanima wî Heda Osman Begê me qala malê Îmo kiribû ji eşîra malê Îmo ye xanga Hecî Begê ye. Ev resmê sisiya jî namekan ew jî disa ewkekî me birakî me Sirri Ozbek li ser Baba İshak serhildana Baba İshak 1240 qala wê dike li wira êk serhildanî Baba İshak ew Eylî Heq û kurmancê Eylî Heq Alevî di nav de ne. Wê wextê êk li hevberî wana ewkî kirinî yek şerê wana kirinî hingê wana kirinî jî Elîşêr Efendi heye Elîşêr Beg heye Elîşêr Beg jî ji Germiyan oxlî ye ew jî disa kurmancê me Germiyan oxlî Beylî ew jî kurmancê me Êzdî ne ku dibêne saçlu yanê bi gulû Germiyanoğlu çima em qala vê dikinî mezinê wextê me qalê mezinê me kir di nav wana de malbata Elîşîroğlu cîkî wanayê xisûsî heye yani male Heydê em bên torina Elîşîroğlu ev torinê me ye ew kene torinê me Çîçekê ne navî gund jî torina ye Di dest wan di dest neviyê wan de yani torina wan yekî de çend resim belgê belkî tişte ne min xwest ez bi dest xekim ema wana ev nedane ev jinik nade dibê ke em işte germiyan yani dixwaze bê ke em ne kurmanc bî. Ev nizane ke germiyan bi xe kurmanc in kurmanc jî kurmancê êzdî ne. Em wanî malbata Elîşîroglu, Elîşîroglu û torinê me yê Çiçekê û Elîşîroglu Bektaş Beg li sala 1700î, dor sala 1700î wê wextê eşîrê me li Axzê Sîvasê, Malatiyê, li Bîngölê û ewkê bûne, Dêrsimê bûne. Vana ji vira wexta ku mecbûr dikin eşîrê Mamalê yek ji eşîrê Şerefliyê Elî Şêroğlu tên li Çiçekê bi cî dibin, dûra dewam dikin gundê wan e heta gundê Xilfên, heta gundê me Paşadexê hene di nav wana de. Gund Bektaş Beg jî dewam dike ew jî pismamê wan e Ana ji terin li navbera Qoç Şerefli Qoç Sarê Qoç Sarê bi cî dibin, Qoç Sarê Ax Sarê ye. Nêzîkî 25 si gund e, çar qebîlên mezin in. Li wira bi cî dibine yek navê xedanî Qoç Sar yanî gotin Şerefli Qoç Sar jî eşîra wana ye ji Şerefli te ye. Ana Torinê ne navî gund jî Torin e, Torina ye. Torin jî Kurmanc in, mezinê kurmancan e, malmezinê kurmancan e, xudanê qonaxan e. Em niha vîdeokî me heye li vîdeo mêzkin, vîdeoyê torina. Erê va gundê Torna gundê Elî Şîroğlu bû ku pira Tirkî dibine Bahçepınar. Qamçi li ba me meşhûr e. Wedîn keçikê me ewkê jî Torna jî ji berê de sosyetîk in. Di govendê de bile gula bela dikine û yek li dol zirne jî Bülent bi Selçuk va bûn. Mala wan her diya ava. Navê gunda berê me gotibû yanî gundê me navê xwe bi kurmancî ne. Navê kesê me berê jî kurmancî bûn. Bes ez çend navê bewkê bêm ji we re. Navê mêra Hevêdî, Xinto, Qero, Zîpo, Heyd, navê jina Kev, Xan, Zex, em bênî Gewr, navê wena ji 75 1975 şunda em meskinî navê xortê me êdin Rojhat, Rohat, Şoreş, Jêhat, Keçik navê wan Bermal, Şîrvan, Heval, Rûken, navê me êdin navê kurmancî ne û niha disa vîdeoyekî me heye. Delalê mayê delal Delalê mayê delal Delalê mayê delal Delalê mayê delal mayê delal Ez nemînêm Ez nemînêm Ez nemînim devrê şiwana Devrêşê dilê min siwar bû li berî mala bavê min peya bû. Devrêşê dilê min rebene siwar bû li ber mala bavê min por kurê peya bû. Xwedê xêra bike destê min jagirê cixarê fîncana çûyîna hatina mîvana xalî nebû. Min dike jikê cîrana xeberê nexêrê ji min re taniya. Digo lele por kirê ma tu nizanî dewrê şê dilê te xeynî ber bi mal bû. Ew ê gavê çavê min mîna tavê berf û baranê jingê sira xalî nebû ez nemînim ez nemînim ez nemînim ez nemînim dewrê şo. Mala Yaşar Ava dengbêj, dengbêjî odê mezin a odê axler a berê zemane berê dengbêj dihatin. Dengbêja Ji gunda ji gundekî diçûn gundekî din wê wextê kilama Derwêşê Ebdî, kilamê Hemedê Malê Mûsa jê şûnda jî Mem û Zîn digotin. Ji hêlkê de jî xeberê gunda ji gundekî xeber dibirin gundekî din ta ji axzê me heta welatê jêrê dengbêj bi şeklekî mîna gotina îro mîna sosyal network bûn. Me gotibû eşîrê me eşîrê koçber in, her tiştê wan debera wan li ser pêz e. Hesabê xwe her rûniştinabûna xwe gîl li gor pêz eyar dikirin. Loma jî ew ku jî demsal jî yanî mewsim jî li gor wê eyar dikirin. Ji wê wextê ewka herî mezin yanî tiştek ji me re şahiya herî mezin beranberdan bû. Tu havîn dihat beran ji nav pêz derdixistin, beran li gunda dihiştin êdin beran bi berxa re dişandin ya li mal yên dikirin û ma ma nîvekê heta paşiya em bênî oktobrê, ekimê heftê paşî ew pez nehate gundê din. Li çolê dima şivan jî nehatin. Nanî wana jê re çend kesan nanî wana dibir. Her keskî çav dikir wana ça çava çav dikirin beranberdan kîngê beranê warin bera wextê ber rokê beranberdanê pez hîn zûtir tat yanî berêk normal nîvro tat sar wextê beranberdanê serî sibê şûnda. Tabirê sibê û nîvro dor saet daha em bênî dihatin. Beran dixemilandin, arang dikirin, tişt bi sû berana dikirin, mêr, jin, kurik, xort gî derdiketin beriva pês diçûn, pezî katî silav didane şivana, her kes şivan tabî ma manîvekê nehatibûn, bi hesret hevdu hemêz dikirin, beran ber pês didan, beran beranberdan jî çing hesab dikirin, li hesabî çima li êkimê hesabî berê li gor hesabî berê pez dibe lewkê bizê yanê barê em ê nazê qalê wê jî bikim ji denkê şinda ku beran ber didan payîzê şinda ji wê şinda em bênê ew kitab ê îzî pês digotin îzî pês li wira tiştek di bîra min de mayî li îzî pês digotin ku pez di zikî dakê de berx dibê 5 matimek du me nîv derbas bûn şinda dibê di zikî dakê de pez berx li wira can digire yanî êdin ew kî dibe êdin tilivê di wê şevê du şivanê gund digihêştine hev du kesa yekî vena pewkê destserçavê xwe kicê mêra li xwe dikirin kulav li xwe dikirin şepqê me bi xwe didane serê xwe seba ku me nêne naskirinî serçavê xwe vena em benê îstê didan û yek jî disa mêrekî jî şivanekî jî kincê jina li xwe dikirin bi zengil bi xwe da dikirin bi dengî zengila bi nîvî şevê dihatin li ber goma dilîstin vir dawê de bas didan pez tabî ji titirsî pez vir dawê de bas dida digotin ki pez berx kilivî pez giran dibe ki pez hereket nekir ki nelîst paşê ê ber bavê yanî berxê mirî warine dinê va tişta sebebet ki ji wê şinda ew gruba ew şivana ew kesana dihatin ew ê ki kincê mêral xwe kirî zengil xwe kirî dixwast pîrê malê hemêzke pîr ji ber tirvîn ê di qiyafetê jinal xwe kirinî jî dixwast mêrê malê kiyêsa mezinê malê kala hemêzkin bi vê şeklê vena pê tilîstin mîna tiyatrokê bû ji malê jî bulgur rûn ard didane wana berev dikirin ki vayşa ki teva kirin ya malgî geriyan şinda diçûn şivanek herî feqîr kiyêsa wê şevê li wê malê digihêştin hev li wira pîlav yanî zad çêdikirin rûniştin tev hev didixwarin tiştîk mayî jî ji wê malê re tînan jê yanî va jî îzê pês pê re dibêne ji wê şûnda hesabê kitatî êdin ew kê hesabê barê dikirin hesabê barê jî li gor ew kê dikirin digotin mart doxuz wê wextê me nezanî mart doxuz çi ye ama digotin mart mart doxuz hat êdin bar e li gor hesabê berê rûmî yanî dev sey mê yekî mê ye tenhe jî ji mardê dane ser dibê 21 yanî tê rokê Newrozê digotin bar hat êdin şad dibûn digot me pez êdin xelas kir êdin niha şinda rehet rehet dikere here çolê li wira bike li wira biçêre tabii ji kurika re jî ji pez serî pês hat pez diza tiştek em jî pê şad dibûnî em diçûnî şivana berx didan dest kurika me diwanî yek kes hatibir wê malê wana jî hêk didane kurika kurik pê diçûn Dikanê apa Hafiz hebû, dikana apa Hafiz jî zaten loqûm, şekir, sê qalib jî sabûn bû. Tiştê din tune bû. Wekî din jî dênê xwe, şekirê xwe jî, sabûna xwe jî bi vêresî ye. Yani bi dên dida. Deftereke wî hebû ki vedikir ki navî kêk hate pêşî li ser navî wî dinivîsand. Bi vê şeklê bahar yewkî derbas dibû. Jê şûnda yê din haziriya havînê dikirin. Havînê jî tabî din li gunda bi cî bûbûn, dest bi zîratê jî kiribûn. Ji hêlkê de seba debarê malê seba xwe genim, çek, çi lazim be seba bulgur. Ji hêlkê de jî seba firtinê. Wê wextê tabî biçer û em berî motor tiştê wena tune bû, bi hespa. Bi hespa taştin, berev dikirin, qerman pir muhîm bûn, dikirin ew helqe. Ji xorta re jî ew li ser xermana rakevin, xorta qala tişta bere dikir, kê kîj kê hez dike, çi dike yek jî ki herin diziyê diziyê keleka bikin, dibêne dizê keleka yê zivistanê qalê bikin, tu çi kê dizî kiriye çi kiriye diziyê dikin jî yani ca pir cara diçûn yê xwe gêndê te dizîn. Bi vê şeklê yanî dihatin xetigandin havînê. Niha vîdeoyekî me heye em ser vî vîdeoyê dinîn. Meke te bikerbî ne devecilge meke te be derp derbî were vakî badînê xeke vela te bikarbî te bikarbî de here lay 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 şivano Canî ablê peçik qurbano. Deve kva kva ablengev kva Deve şveve şarıl Deve kva kva ablenge kva Şarıl sere garb kva Key gazablen bir binem Kezim tönezim şebu Deve şivan koçi sare Jmehaye Şiva şiva ravuke yarandaye Kecik buke koçi sare Seyme geçtine hevde Gotine lokne tişteke çıkme yok. De loy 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 şibano Denke canin o vele kurbano. O gidin mücbir kervan, yar men ne Yaşki. E ne? Bana girdi bana bana git perim de bana ne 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 bileyim. Erê ev jî apkekî me ji xelkê dondirme bû. Niha resmekî me din heye em vê resmî mêskinî. Va resim berê ji ve çend cara diye belkî heke Hesenî Cafe. Sala 1994 wexta ke ez çûm gund çûm ziyareta wî tabii me ji 1975 şûnda êdin tu zanî ki Newroz çi ye kêm zêde li bajara Newroz çêdibû. Min ji edetê berê tiştê berê ji xala Heydik pirs kirin. Min navê Newrozê hev neda min pirs kir çi edet hebûn ve çi dikir. Xala Heydik tenê ji kal pîrê me xala Heydik dizanî qala Sultan Newroz kir ji min re ku berê Sultan Newroz hebûye heftekî taştiye wexta Sultan Newroz hatî işte mal ê kesê durmê xerin xwarin çê dikirine şîv xwarin bela dikirine qala wan wextê kir. Ji wê şûnda Sultan Newroz kêm zêde me ewkî kir pirs kir ema weqas min nezanî heta ku hefteyekî ber vê bû taxmînen programê hevalek me Doktor Ali Kemal li wira Pîr Zeynel Altun derketibû. Pîr Zeynel Altun li wira qala Sultan Newroz kir. Li Sultan Newroz ki çing yani şev rotibine yek Sultan Newroz Xizir bi xe ye. Vê naberê de qala edetê dinê çend edetê din kir edeta gaxan û zane ew jî îzîp em ê tiştekî em dibin îzîpêz li axzê Dêrsimê dibêne gaxan li axzê Agiriyê li Serhatê dibêne Kosegelî. Pîr Zeynel Abidin him qala wê kir him jî qala berê min çarşembe sor bîstibû digotin çarşembe qere çarşembe min nediket ser min qere çarşembe çi ye li wira Pîr Zeynel mala wî ava wî ji ber re qala wê jî kir ne qere çarşembe ye çarşemba qer e qer bi kurmancî nemane qere yani Tirkiye reş qer rengê yani bordo ye. Çarşembe sor li ba kurmancê me Êzidî ye çarşembe qer jî li ba kurmancê me li ba kurmancê me Elewî yani jî ê Dimilî yani Kirdikî yani Dimilî Zazakî heye. Li wira edetek behs kirinî ew edetê me em mês dikinî ku edetê axzê Dêrsimê edetê me va hevdu dikirine ew jî. Ev tu mes dikî ku eşîrê me û eşîrê koçber in li Serhatê heta nav Kurdê Kurmancê Êrîvanê de li Axzê Dersime Dimiliya ve yani Kurdê Zaza ve edet hevdu digirine û carna pirs dikine işte berê ji edetê me de wekî heye ê wira Êzdî ne ê alê Dersimê em bênî Elêvî ne êlê hatin ê Axzê me Henêfî ne li wira Mehmet Hatîboğlu tiştek got serê programê de qala magî kir. Yanî magî jî em dizanî tiştekî dînî ye, ew jî hîn kevntir e. Kê ji kê girtiye, ji kê wextê de me ji hev du girtiye, çin bûye em wê zêde nizanî yanî mesele tev hev e. Yanî va ewka jî li wira bi vê ewkê me ew jî hûr kir ku edetê me û edetê wazê hevdu digirine. Niha disa vîdeokî me heye. Maksuri visari Makrutu derdim sari Aksuvari visari Makrutu derdim sari Seni tu eyvah mabya Şiya biya eyvah sari Şiya biya eyvah sari Şiya eyvah sari Dayan yaman Baba baba hasebena Munzur baba müradiya Seni zeryamaz oldum Dayan yaman Baba baba hasebena Munzur baba müradiya Seni zeryamaz oldum Akçıvari sari Makrutu derdim sari Akçıvari sari Makrutu derdim sari Çenutu eyvallah ya Şiya ya eyvah sari Şiya ya eyvah sari Şiya eyvah sari Dayan yaman Baba baba hasebeno Munzur baba müradiya Seni zen yamazon Dayan yaman Baba baba hasebeno Munzur baba müradiya Seni zen yamazon Mala wan ava Yasîn ji gundî Omê Reşiyê, Özcan jî ji Bûmsizê, ew jî disa Kurmancê Reşiyê. Bi ew avazê xweş ji me re bi dimilî siran. Niha em ê normal li gunda keç xort wextê ku mezin dibûn zemanê berê çing bû ka digotin çi vîdeokî me heye. Çing li hevdu mês dikin, dilê wan çing diket hevdu, em li wê vîdeoyê mês dikin. Şêxa bikir va çing de xwara va ez ji diyê. Xoma min ê dirê. Wa xwaskek tana ku xêr e? Çima? Ê? Bê. Da bê bê. Ez bêm. Erê. Ez bê merkî li eskerê bû. Li eskerê bû ji eskerê hat wî ez xwestim. Ez xwestim bavkî min got biçûk e na na vewşa na na na. Bavo me hate avînî çû pez. Pez xetîne dide ber mane bavkî min. Çû berxa berxa tîne dide paş mane bavkî min. Terre kê dere lê dere nênkel min digirê. Nênkel te digirê. Nênke digirê. Seste kê der daima bi roj kê dere de hela tê nênkê lê dere li min tê girtinê. Ê xezatê nê min girt kîr qoşî gê duyîn ne. Gê duyîn ne. Tu xey veşartin meşartinê tu nebû. Oşkere dik, oşkere dikir. Erê. En sonu hate peyizî. Hate peyiz ne destê peyizê werne roysanê. Hate peyîze hat lokê metkê xe janiyê me jî destê birayên xe radûsinî dolê lê dikeve yê dilîzine. Vana jî hatin ketênî. Va bi lokî metkê xe ve hatin ketênî. Mehmede Usmên va. Hatin ketênî Şixkê Ehmede Nedre Tatoyê. Vanê distirêne kilama. Kilama distirêne. E dêne gulê new dakê me gul bû. Gulê me eskê va lîstikê mê bi dêne ha. Vay sewê eşkek ma hûn bêne herê. Eşik ez im. Ma sey konê din bêne herê vanê distirêne xel davêne datê birayîn bido. Ê paşê ji qederek bû ey nem danî. Çing nave merg ji dû te newî kî. Tabî. Bi zorê xe kirî. Zorê. Bilûr lê te xist. Mîlet gît bilûrê dicivî. Ew em bû. Ew şexe ew em bû. Ê da zayî bû. Erê vaya ez ne şaş bim kalpîrê me ji gundî Omen e. Ez weng dizanime. Em destê wan paş dikin ê sewek em bikenî min got îro em bikenî me ev vîdeo da ser. Normal em ji we re qalê keçik bûka û zewacê bikinî. Diçûn zemanê berê diçûn ke keçik malbat pê qayil dibûn xeber didanê diçûn jê şûna diçûn çend kes diçûn şarpek li kilama de jî derbas dibe şarpek didanê li serê keçikê yan jî guarik İşte pêda dikirin êdî her kesek dizanî ki ev dergîstiye ji wextekê şunda nîşan pêda dikirin ew ji disa jê re merasima nîşanê çê dikirin tu çûn qeling qeling çing tu birîn ez tenkê qala qelingekî bikim qeling tabi qelingê axlera wextê mere qalê qelinga dike tu be qelinga ji hevdu vede qelingê axlera ê malbatên mezin em bênî ê torina giran bû ev jî sebebekî we jî ez dibêm jewkê sebebekî keçikê xwe nedin her keskî qeling pir ji ra digirtin mîlet jî zaten alîqeyek qelinga bide tune kes jî nedida wan em mês dikinî zaten ev malbatê me mezin axlerê me beglerê me ji Qirşehîrê Qirşehîr Anqere Konya wana tev Keçik lawik pev re zewicîne. Heta îro jî em bênîn dewam dike tê. Di nav vana de eleqeyek heye. Ji hêlkê de jî bi xêra va zewacana, bi xêra va eleqana me edetê xwe, zimanê xwe, tiştê xwe heta îro parastine û wanîne. Qelingê gund gundat xorta wexte qeling ji gundekî wexte qeling bibirin rispî ratibûn Dihatine gund li vira ji Qani Qişle rehmetî bûye Xizirê Oskê ji min re qala qelingî kiribû, qala kalkî min kiribû. Tê ji bê Qani Qişle têne gundî me qeling bibirin qelingê Hesî Hemî Besê dergistiyê xwe jî keçika Hemî Mamê. Nagî rehmetî bûne. Tenê qeling bimirin tabî ê me hemê ma me ji gundî me hem qelingekî pir zêde dixwaze. Lewra risipî tu bên meskin tu bê Xizir jî xort e me bi xwe re anî me bizanek yanî qelim çing tê birnê mezin tu bêne çi çing deng dikine cumat e seba xatirê wê meskin em na hemê mamê wan e tu bê nayîk bide li wê wextê kalkê min Elî bi cematê cemata Qaniqşê re tu bê warin tu bê rabin em ê herin mal ya tu bê me hîn qeling nebû tu bê hûn warin tu bê va hal nabe em ê herinî tu bê hemî we tu bê hemî we qismê hemî me hemî we muhaqeq ji ber ke xezîne dîne ji hemî me re qal kirî hemî me jî dizane ke veqas tiştê wî heye me ew jî parê wî pê de Ra dike vana dikenine têne mal tabî tên mal hazirî her tişt hazirî kirine xwe bi şev nîvne wana rêxistine ji wana re xwarin çêkirine û ku vana dikin xewê şûnda kalkê min disa terê malê tabî ji kalkê min jî hez kirine pê re tibê tibê ya tibê wê katinî vana tu zanî qismê te feqîr in yanî vana zaten ew tiştek te xwestî hebêne ev biçine keçikê axekî ya begekî bixwastin çi bi keçikê te bixwastin. Li ser vê hal dike mesele sibeda te tu bê wala herin tu bê taştê xwe li qonaxê xwe bixwin wala tu bê çir bû qaling menin wala terin meskin mesele hal bûye bi vê şeklê qaling tu birine ew yani qaling mesele qaling benaye mesele dolê li wir ez disa qale dolekê bikim dolek ez kurik bûm yani ji wê wextê de tê bîra min dora avkê ereb heye erebî womkê resmekî me heye wê resmê bimêrinî. Ha ew ê bişerqe ew avkê ereb e dola dola wî yek lê kevê li dolê tabî li nav gund Nav gund xorta tişîne işte şekir bela tê belavkirin. Tu bêne wala işte rokê ewkê duşemê yani pazartesiyê beraqê war heynanê dolê heye. Gundê dor walî jî ji malbatê xortekî tişîne terne ba merîqe tu bêne işte rokê duşemê dola me heye beraq êk heyne. Dolê berê êk ez zanim şeş heft rotaştin. Ji duşemê yanî ji pazartesî heta rokê bazarê. Rokê siftê ku bi nîvro gundkî tigê hev tê dibêne nane bêraqê li wira nanekê te dine ku nan xwarin şunda giran giran dol zurne ê sitê avê Husê Heydê paşê em ê ku bi ser ve dest pê bike meriyê xwe malbatê xwe giran giran govê bikişînin. Rokê dudiya de êdin gundê Dorwalî ew ê warin em resim rakin hûn dixwazine gundê Dorwalî warin wextê ku hatin bi xwe re him oquntiye tîne yek jî mêstkî bi qor qor têne her qorî katî jî bi xwe re Pezekê, çend peza, çend kavira yan jî berq em bênî kar kiçiyê ser tînine. Çunki ew pênc rêya li gund bimêne, li nav dole bimêne. Ê katê têne milet silav dikine, derbas dibine, xêratine wana dikine. Rokê çarşembê tu mestkî ji ew ê kantinî êdin giran giran ew jî dikevine nav dolê. Li dolê me zemanên berê Mase vedikirin hema hema her keskî yê pir feqir belkî ne ema mase vedikirin û reqî vedixwarin li dola ema reqî vedixwarin li wirayê wana jî disa li wira jî ewkeka wan e û sileka wayê heye yanî wextê ki re ki vekirin ki mase vekirin ê ki herin li wira reqiyê vexin Kal pîrêk Hecî Xoce jî nêzikî wana pênc deh metre ji re rûniştine. Siftê tu herî destî wana, xwe xatirê wana pirs kî, ji şina derbasî masê bî, weng rûnî. Li wira jî vexwarinê de qet yanî wena bi edebeke xwe heye, rabin rûniştineke xwe heye. Ji wê de kal pîrê bixwazin bên dengî kêrin mesela me rabe kilamekê bê yan jî şina yê bên wale îşte me rabin cayekê govendekê bikişin, govend jî Ê pir rastî ku govendê govendê ke dixwazin Hesen Daxî ye. Hesen Daxî meşhûr e li ba me. Wingê yanî xort ne ew ê umrê wan a ser si çelî ra ew ê rabin bikişînin. Rokê pêşembê jî ew korê katir ji derda hatin ji nîvanê hatin ra li maleke mezin ê li wira haziriyê bikin bi şev Her odekê însanî gundekê lê rûne, ew ê li wira jî li wira govend tune ye, tenê zurne heye ya jî klarînet heye, ê li wira wê lêxin. Û li yek dengî xerindê kilama bistirê ê rûnin vexin. Ji li wira her kesekê tu zanê ki kî nîvanê kê ye. Em benê ki ez ki nîvanê yekî din im yan jî kî ye yek tenkek zêde vexwarî xortek tê niha li Ewropa jî em va tiştane dibînî tê dibe apo tu nîvanê me yî kes îtiraz nake yanî ke îtiraz nake wê heynin heynin bibin li wira ew ke Li wira her kes dizane kî nîvanê kê ye ê nîvana heynin bibin ji malbat jî dizane ki îşev nîvanê wan e ew jî ji roda haziriyê xwe dikine ew ê taştê hazir bikine nîvanê xwe bi şev eger birçî bine dixwazine tiştî bixwin tiştkî hindik yanî mîna paşîv ê bixwin sibe de jî rabû edete Li gor îmkanê xwe her kesî ki çi ye sa ya çûçike em benê ya li wira ew ke çoloqe ya berxe karek çi ye sa çejê kine goşt sur kine ber nîvana bine. Nîvan jî taştê xwarin şiva ti wextê xwe re vegerine herne qonaxê yanî malê dolê. Li wira muhîm e jin jî marîfetê xwe bimêrinin ki nîvan dereng nemên Ki dereng man tê bîra min carek du cara belkî min dîye ki deyek dereng man jî jê re ew tişandin. Jê re du xort hûn ê ef bikin pewkekê kerekê va bi dole va tişandin ters lê tinan heta ber ma qonaxe lê dixistin ta hatin ew jî seba pê bikenin tabî ew jî edeteke weng nabû yanî zemanê berê nemîne niha bû. Bi vî avayî jî ew kî dibûn ta îşte li dole qamçi Tat lîstinê qamçi jî li wê dolê rakirin çunkî meskirin ki qamçi êdin însan yanî însanê me lîstikê seba lîstikê ne seba ku li hev xinê wê dizine di navberê du gunda jî tekîmnek mize hebûn li ser vê ew qamçi jî rakirin ez li ser edetê hingê em benî zave wextê ku bûk ware ji derde ku bûk hat zave diçû malekê cîrana rûtinişt Li vira xorta jî ya balîfa bûkê ya jî em bênê nenik heytinan dibirin ba zave bi vî avayî dolê me berê jî bi vî avayî bûn. Niha yani li wa cematana çing ewkî distran çing distran li ser vê vîdeokî me heye em ê vê vîdeoyê mês bikin. Dilê dilê xwe labûn. Ala be saetê. Erê. Ê ê hatî bi ser elkê de rûniştî. İşte paşê jî Osman Begê sond xwarî elkê gotî sond xwarî ez jî cêwim. Gotî ma nere mehkeme. Hakim savcî min nas dikine ma teme nekeve mehkeme. İşte bara Xudanê ji bir nedayê din. İşte wê jî siraya gotiye newû newû yar yar newû sonda mezin û relê newû teniya bi dîn û baş bela û la ku çerî xe bişîne ji te re cekim tacê serî xebnal çekim canî xey gewr bine zîwa canî tekim. Gola ku helatê îvka 14 şevî giran giran dadikevî. Serî te bixe ziyanê zevî beriyeka gewr da ranekevî. İşte vana versiyonu. Vana ji Fatikê bi ser ev cayê rehm ve zikra. Erê. He? Ew çi? Ha helatê îvka 14 şevî. Ha şerqa daye serqa pêkî. Çûm tanişên pirnîstikî serî te ne ser. Ha? Malî müftü bişerte got serê rinnen bardî. Hiç min ji bîr kiriye. Fatikê vana jayê rehm re herû digotin. Wê ez tu inşallah kutanê min a serî te be. Kutan cihatin serî. Nifir lê dikirin. İşte Ve ma hewî were ser te. Bo wê Tu ma hewî were ser te. Tabii vê tu tehelwa keyif ko 14 şevî giran giran da dikevî. Serî te bixe ziyanê zevî beriyeka gewr da ranekevî. Tu golo ke helwa keyif ko pehaliyekî seçim tanişîn pimeftiyekî got seriyê rinnêne ser bolgîkî. Erê wala vîdeoyê me tenkê herhalde teve bûn. Vîdeoya din belkî teknîk. Hatime payakê tere pivêrê doy. Time li ma jî xwecek bî ya gotime ma jî xwecek bî ya gotime min serê rindê xecî pêgirê do gotime min serê 19 carê xecî pêgirê do Me mon mon 19 Aman gotime dextê narê bikino Aman gande bir bûne tam tênim Time deralot ya dikilmiş Bu gotime deralot ya dikilmiş Bu gotime Asya kundime jî girmiş bûn Time de nozdı canamışı xoyine Eke gertime nozdı canamışı xoyine Eke gertime derziye dilem güçtü koparmış Bu gotime derziye dilem güçtü koparmış Bu Medavam anam nozdı Ama gotime Kasım bıraktı nore bikino Aman gotime de dil bir bu ne Time kıştım seriti, Ela gazel kıştım seriti, Ela gatime mınavık ve hoş kanıyordu elay. Time min mektum işte roşandı, Bu gatime min mektum işte roşandı, Bu gatime koyama kani merhama akıl edi, Ela koy go kani merhama akıl edi. Medaman aman nazime, Aman gatime daktı nure bikino, Aman gatime dedir bir buna tam Eyvallah. Erê vîdeo me min her tenkê teve bûn. Ez disa jê em destê Tayyîbê Elî Begê baş dikinî ew mesela qal kirî mesela Elî Begê Omeriyê. Xorta ew mase vexwarin berê li dol bi vê avayî vedixwarin. Yek kilamê distrê Yaşar e. Eva kilama xusûsiyeteke wê heye tabî heta du min jî nedizanî du pisman meriyê me ne hevalê min in ji min belkî yek du sala meztir bûn sala 1980 li Fransa qeza trafîkê derbas kirin. Yek va kilama sirayî ji mir şûnda va kaset derket mamê siraye ew jî 20 sal di ber ve dev heftî Adarê yanî merde va royê îro 1980 di wê qeza de dune geriyê. Pismamê wî zalê heftekî ji wî şinda. Disa êwra gî pismamê hev zaten meriyê hev in. Qasim jî du sal berê bi disa vermet programekî me da me xebera wî bîst Qasim dune geriyê. Sînan Çelebî ve ew ji gundiyê me ne di wextê de li gundî me mayîne. Sînan avek lê xistî avê Husê Heydê, ziravê Husê Heydê, ziravê Bûkêş dibêne. Her doleka me axtêk hîn kilên do li dest pê nekirî va zirave lê keve. Yek ji axtêk bûk derkeve wê sibê govend nêkişandê tenê va lê keve. Navbera dê bên bavo bavo Huso bavo paya jî Husê Heydê kî ye? Husê Heydê jî ji Tabira ye. Ew jî xalkê pîrkê min e. 1864 a wexta îskena Çerkez li ra bi cî kirinî. Li wira da ewkî çêdibe, di navbera wan de problem çêdibe. Eşîrê din dibine sebeb ema ê tetik kişanî dibine ki Çerkez in. Li bi wê ewkê tê kuştinê. Hîn heta îro jî li ba me, li dolên me wê bîr tînine ji bîr nekirine. Em min ji vira niha derbasî zemanê niha binî, em ji qazî qala şeveka ewkê bikine, şeveka me li Stockholmê des şeva dehsaliya bîrnebûnê me gotibû ku li sala 1975 şunda êdin xebera me ji Newroza hebû, ji tişta hebû 1977 resmekî me heye, kitabê ewkê derketibûn Seyîd Alp yanî yek ji me êdin qala me dikir, Welat cara pêşi di komal de sala 1977 derketibû. Di wê naberê de tabî 1980 hûn dizanine îdara eskerî hat, pir kes ku wê wextê ji xebera Xeçbayê Şina henî mecbûrî ji welat terk kirin. Ji 1980 şunda êdin di nav qismek hevala da dostên me de ewkek çêbûbû em kî ne yanî kurmanc Kurdê Anadoluyê kî ne, edetê me çi ne, tarîxa me çi ye, em ji kê derê hatinî, çi hatinî. Bena mînak lêgerînek hebû çi merî çi bike yanî çi ji dest me tê. Di vê naverê de va ewka dewam yani bi wê şeklê çend civîn jî bûn 1970 de cara pêşê şeklekê kovar yani dergiya Bîrnebûn derket li ser edetên me, li ser ziman, ser kurmanciyê, folklora me tiştê vena û wira de pir jî fêda xebû mala wan ava. Em çend şevê Bîrnebûnê disa bena Kurdê me Anadolê li Stockholmê çêbûn. Em hatinê gihiştin 2007 dehsaliya Bîrnebûnê bû. Cara siftê tiştekî ven mezin hevalê me vira Stockholmê digo em gotin em çêkinî. Ji her dereka Ewropa da yek ji welata jî bala nîvana me kiribû, nîvan hatibû. Xusûsiyeteka din nîvanê katî me gotibû yek otela nemîne, yek li mala bimîne, mîna zemanê berê her keskî ew nîvanê katî li mala park parva kirin. Şeva me yek kesek xêratin kirî bigire heta kesek program rêvabirî yani sunuciyê wana her tiştê me kurmancî kurmancî ya me Kurdê Anadolê em bênî kurmancî jê şunda jî kesekî heta wê rokê kêm zêde xizmetek kirî jî. Xelat dabû wana yanî me xelat dabû wana. Haziriya şevê bi vê şeklî bû dest me da muzîk me gotibû her muzîk ji disa her tiştê ji axizê me bê yanî orîjînal bê. Di dest me de tenê ew kesek em zanî Nurettîn Çiçek hebû me bi Nurettîn re kontak dina. Nurettîn soz da got ez ê werim. Û yek jî Gürsel wê wextê li saz dixist. Gürsel û çend xortê xelka li vira bûn, wana ji benda misade bûn. Ewana me dîn Gürsel jî ji wana kêm zêde orkestrek çêkir. Tabi dû de giran giran me navê we Yaşar ji ber pira de kilam stran. Me bîst Yaşar li virayê Yaşar got ez ê warim. Ji Yaşar şûnda Cengiz Acar got ez ê warim. Me bîst ku Cengiz li virayê û bi vê şeklê haziriya şevê bû du roj nîvanê me hatin giran giran hatin xeberek hat got wale Cengiz biraziyê xwe dinegeriyê çûye Tirkiyê. Êdin me got em ê bi êdin yek li vira manî em ê bi wê dewam kinî. Niha şeva me bi vîdeoyê Nurettin Çiçek dest pê kir. Dem gunar me bes heta borte Dem gunar me bir heton kyorte Bezemali bok dem dem stexbedoy Ngerik teref mi qorte Bezemali bok dem dem stexbedoy Erik teref mi qorte Devuyu idil benobe Xemne dra doşek verişnobe Bıqınış more tüşno Norme vado, norme vado Xelkê zevela kirine lodo Dem ku Xwedê dil me ra dêm te bikêro Kes neketo neberê dil mirodoy Dem ku Xwedê dil me ra dêm te bikêro Kes neketo neberê bext mirodoy Ez te bira deketim ya lo bozar yüzê Keriyê bîrê dirêj nemo ke tu nefêzê Dem ku dolê lê dikeve li ber malê bilî memî Hecî Mozê Molam şewta keçko bozar yüzê Dem ku dolê lê dikeve li ber malê bilî memî Hecî Mozê Molam şewta keçko bozar yüzê Devoyoy uy qederê. Çima tu vekûtî û hatî derê Mîna kevîr ber tekerê. Er ji Nurettin şunda disa ji nav nîvanên me kesên me vena bi nav û deng muzîsyenên me hebûn Cejno, Bayram Özcan, Hayman li Zêliha yek û yek wana derketin min dixwest wana jî giya em îşev bimêrnê ama wexta me zêde tune ye loma me şune kir wana bimêrnê. Veng dewam şeva me dewam dikir diçû tab di wê navberê de bi telefon min bi Cengîz re deng kiribû Me gotibû Cengîz çûye şînê, şîna birazî xe. Li vira kekê Cengîz Îzet, kek Îzet bîstibû ku şeva me heye. Ji nav şînê Cengîz bi zorê şandibû gotibû tu ê herî, tu ê herî nav şevê. Xebera kesî jê tune bû, min du sê hevalê din dizanîn. Cengîz ji wira ji hevalan yê ji Irlanda rabû hat nav şevê em mês kinî ka Cengîz got çi. La te çirkir, la te çirkir. Adem kurban te çirkir. Vay izzete teve yavrum bir de bir xetme halker. Bu yavrum izzete teve geçti izzeti xebire yardım teker. La melden çirkir melte çirkir. Teçma bir yaxe bime karker. La digir boy digir boy digir boy tu hevale mine Tu delale keki mine Wara la la yavrum adem gece ben siyavay Gence ben siyavay vay Vay bilacı bir derman ay Seni izedi xeb kurban ay. Dem go xebereke cemra vatiyel isme can şevtiyey Keki mi go Cengiz vare mala keki te şevtiyey. Erê 400 kes li ser va şîna Cengîz Simalê wan dest wan da li serê Cengîz gestibûne ev digiriyan. Ji hêlkê ra jî Cengîz bi xwe îşareta Gürsel ka meskinê Gürsel çi lê xistiye. Ev me gotibû şînê me, şayê me bi hev dirine, ev jî jiyana me ye. Berê ku ez şorê bi Fuat im, ez dixwazim ji vira de tiştekî bêm. Ji çend navê çend kesa heldim. Ramazan Küçükyildiz seba kitaba wî ku qala edetên me, mezinên me, tarîxa me kiriye û ya ya ew kê Nesrîn Bayram seba vîdeoyê wê va vîdeoyê wê xweş ku me mêrandin kî bi xêra Nesrînê bûn. Disa Deniz Sarı ew ji bo programek wî kişandinî bena mînak dokumenter bûn. Ji bo Deniz ra hemû celikan ji bo avazê wî kurmanciya wê zelal ji wana re em ji vira de li ser navê xwe navê programê me şeva înê em ji wana re ji gulê Paşadaxê ê Gulbaxçe destê gula dişinî niha em ku bi ser hemû dinî Fuatê dewam bike. Gul û sosin dor çiyan e, meş û moze ser civiyan e, keskesûr li ezman e, çavê min li dû eman e. Gul sosinê dor çiyan e, meş û moze ser civiyan e, keskesûr li ezman e, çavê min li dû eman e. Ay, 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 Garîj bene dev bikene bare sal dev nehene Îro mala me nîvane lova rastene xewne Garîj bene dev bikene bare sal dev nehene Îro mala me nîvane lova rastene xewne Lawik meşî ewr gurmijî kal şengijî pîr hunijî lê lê here xepêgîne şîrê biroşê ser rarijî Lawik meşî ewr gurmijî kal şengijî pîr hunijî zûke here xepêgîne şîrê biroşê ser rarijî. Pişqerimî heniyê Xwedayê çem çiniyê qera ji mayê lê lê wanê ji pîstem nayê zik têr kir zewac mayê Pişqerimî heniyê Xwedayê çem çiniyê qera ji mayê lê lê wanê ji pîstem nayê zik têr kir zewac mayê. Er em spasiyê xwe ji hemû celikan re dişînî. Me destpêkê de gotibû va hefte hefte Newroz e, ez qet qala Newrozê bikim. Newroz cejneke me Kurdê me hezar salî ye. Em dizanin kî kultura me wekî dewlemendekî li xelkê dor aliyê Kurdên jî ji tesîr kirine. Ji bo vê jî êdin eno ji bi Newroza xwediyê derkevin wek mîna Îranê, wek mîna Ozbeka, wek mîna Tirka. Newroz çi ye? Newroz. Şiyarbûna ji xewa zivistanê ye, Newroz mizgîniya biharê ye. Ez ji vir de silafa xwe ji Kurdên me Anadoluyê re, Kurdên me Îranê, Sûriye, Iraqê, Ermenistanê, Gurcistanê re jî dişînime. Her çiqas em bînî navberê me de sînor hebene jî tarîxa me, zimanê me, kultura me yek e. Ez dibêm Newroza we pîroz be. Newroza we mibarek be. Heta du hefte bimin nav xêr û xweşiyê de şev baş êvar baş were. Hatî bi xemil yarê baxçe te de bilbilim yarê Buhar hatî bi xemil yarê baxçe te de bilbilim yarê Ka destê xwe bi desta min de em dîlanek bigirin yarê Ka destê xwe bi desta min de em dîlanek bigirin yarê Sevda sevda te were sevda Ji derdê te re nexweş im sevda Hekîm Luqman li milaletê Dermanê me tu yî sevda. Wilî avcı tu derdaga kada dilî min dernobe. Wilî avcı tu derdaga kada dilî min dernobe. Xazol bo canî te xweş bî ez demirim be ber te bo. Xezal bo canî te xweş bî ez demirim be ber te bo. Nexweş bûm li maroxê de burûn xweş nabin xewa xwe. Nexweş bûm li maroxê de burûn xweş nabin xewa xwe. Bo xelk derdê min nizane lê ser bigir be dest malê xwe. Bo xelk derdê min nizane ser bigir be dest malê xwe. Uy la min la min la min dernakeve la bira min. Kemolê dünya ba min diyin walla ez le te waz nabim. Rohelatê sarê zer ewrgî reş xwe daye ser. Rohelatê sarê zer Ewrgî reş xwe daye ser Al dibît li qurbetê me digerime derbeder Al dibît li qurbetê me digerime derbeder Here lê lê kal bûme Extiyar bûme lal bûme Naz li hatiye mala me Wê rokê ney mal bûme Wê rokê ney mal bûme Here lê lê kal bûme Extiyar bûme lal bûme Rokê. Şanse mikenî ve rokenay mal bûme ve rokenay mal bûme.